إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. بسم الله الرحمن الرحیم ئەگەر ku Quran ne ji cem Rebbil Alemîn de ba, va qisatê ku ez kê ji we re bêjim wê tê de tune ba. Neh ayetin di Sûret Nîsa behsê çi dikine? Ser çi Xwedê Teala ji pêxember re dibêje wela tekun lil xaînîne xesîma, darî tu ji ber xayînan va diqeherî. Û di van de dibêje Xwedê Teala eger ku ne rehma Xwedê Teala bi te ba wê hinekan tu şaş bikirayî. Va çi çîroka van neh ayetan a? Qetade bin Nu'man û apê wî Rîfa'a Ensarî bûn, pir caran bi Pêxember re aleyhîsselatu wesselam derketine herban. Rokê Rîfa'a xwarine dikirê, çiwalekî dikirê, tê de zeyt, ard, xwarinê wê çixê dikirê û tînê li malê xwe li cêkî datînê û qîpî li ser digirê û li wî cî jî selehê xwe hebûn. Mertel bû, şûr bû, yanî ez nizam selehê wê çaxê bû û li ser qapî girt. Şev dibe, du re dibînin ku dîwar qul bûye û ew çiwalê xwarinê tune ne û ew selehê wan tune ne. Rîfaa û apê xwe pirs dikin xelkê we diz dîn, nedîn. Xelk dibê me diz nedî, lakin me dî li malê ta'me me dî bi şev arek vêketiye. Helbet ew xwarinê ku ji cem we birî wana çêdikir bi şev dikelandin. Wexta ku êdî di nav xelkê de qala ta'me û dizî kirin, rabû ta'me ew çiwala rakir û ew seleha rakir û çû ba yekî yehûdî navê xwe Zeyd ibn Se'd pê re got bira va li cem te bê emanet. Lakin di wexta ku wî dibir va çiwala hinek ard jê dirijiya li pêş malê Zeyd ibn Se'd ê yehûdî. Wexta ku Qetade ji ta'me pirs kir, ta'me înkar kir û sond xwar got min nebiriye wele min ha jî heye. Û eger ku kesî eşyayê we diziye, Zeyd ibn Se'nê Yehûdî diziye. Wexta ku çûn derdorê malê Zeyd, ard dîn. Wexta ku ketine hindir malê, seleh û eşyayê Qetade û Rîfa'a dîn di hindir malê Zeyd de. Yanî dêmegî bêlî ye, eşyayê wana hatine dizî li malê yekî dîn. Ê Yehûdî got, Got hûn çi dibêne, diziya çi, min haje vê tiştî heye. Tu'me anî li cem min danî, got li cem te emanet. Û hineka Yehûdî we çixê hebûn, hazir bûn, rabûne jê re bûne şehde. Êca tu'me çi bela ye? Tu'me bi hineka re ji eşîrê xwe bi wan re gotibû ku min va eşyana min li cem va Yehûdî daniye. Û ew tiştana wê li cem wî bibînne wextê ku lê bigerin. Wina niha herne cem Pêxember eleyhîsselatu wesselam. Wina pê re bibêjin ku merî me ta'me berî ye, merî me însanî kirind e, însanî pak e. Rica me ji te ya Resûlallah ku tu ta'me bêrî bikî. Tema ku tu wî bêrî nekî wê destî wî herê ye, hedî dizî, destqutkirin e. Û hîn jî gotin ji pêxember re, Ya Resûlallah, Qetade bê delîl Tu'me îttîham kir bi dizî û Tu'me maleke dîndar in, maleke pak in. Îca wexta ku derket ew çiwala xwarin û seleh li cem ê Yehûdî di nêv xelkê de aşkere kir, pêxember eleyhî selatû weselam got, Tu'me bîrî ye û ê ku dizî kiriye jî Zeyd ibn Se'nî Yehûdî ye. Û pêxember li Qetade qeherî got, Qetade! Te rabû te bê delîl te maleke misilmane pak te îttîham kir bi dizî, Qetade vegeriya cem apê xwe Rîfaa, pê re got qaskiya min va tişta nekira, qaskiya min qala malê tame nekira. Pirî poşman im. Dibê we çavê apê min Rîfaa got Allahul Mustean. Xwedê înşallah we bîlî bike, Xwedê we yardime me ke înşallah. Demekî tuhme sabit bû li ser Zeyd ibn Se'n ê Yehûdî le'enno xirad li malê wî dîn yanî. Û hema Pêxember eleyhî selatû weselam dikire heddu serîqetî li ser destê Zeyd ibn Se'n tebiq bikira. Di vir de em tiştekî bibêjin. Pêxember macir e. Ta'me ehlî ye, ensarî ye. Û Qetade û Rîfa'a gişkî ensarî ne. Yahûdî bi şev û bi ro textît dikine çitonî zirarê bigîne pêxember û çitonî zirarê bigîne dînî îslam. Têkiliya wan sirf bi munafiqan re û eger ku va tişta sabit bibe li ser ta'ma zimanê wan dirêj dibe li ser eshabê pêxember eleyhîsselatu wesselam bêbinê şev dizî dikine. Di haliyekî din de ta'meyê ensarî dibêje ê yahûdî dizî kiriye. Û Yehûdî aslan dijminê Îslamê ne. Û wextê ku tuhme sabit bibe li ser ê Yehûdî, hîn eleqetê ê misilmanan di nêv hev de zêde qewîn dibe. Ensar û muhacirîn eleqetê wan zêde qewîn dibe. A xweş tê megî ku cirib destî Yehûdî keve. Lakin edaleta Quranê tiştekî din dibêje û edaleta Îslamê bi mezlûm re. Di edaleta Quranê de wek hev e kî ku hukmê mehkemê li ser sabit bibe. A muhim di Quranê de, di edaleta Quranê de ku ê ku zulm kirî heq li wî bê û ê ku heq pê re heqê xwe bistînê. Wehî daket li ser Pêxember eleyhî selatû weselam neh ayet daketin. Ew neh ayetana daketin ji xêra wayî Yehûdî re. Ew ayetana bi Pêxember re dibêjin, Darî tu li pê şiûrê xwe darî şiûrê te yê ku dibêje yardime misilmanan bike û va ne misilman e. Bira şiûrê te ya Muhammed ku tu li heqîqetê digerî, tenê heqîqetê. Va nehayetana behsê hinek tişt dikine. Dibê Xwedê Teala me Quran daxistî sebe ku tu bi heqî û edaletê hukum bikî. Darî tu bi xayîna radisekinî, darî tu yardime xayînan dikî. Di va ayetana de Xwedê Teala dibêje ku ji xayînan hez nake. Ew î minafiqî dirû Xwedê Teala ji wan hez nake. Ew yanî bi zimanî xwe tiştekî dibêjin û hundir dilê wan tiştekî din e. Tê de Xwedê Teala dibêje ew kesî anê ku dizî dikin yan çi curmî pîs dikin di nêv milet de û xwe xweşik dikin ji xelkê re û xencê xwe jî îttîham dikin bi nerindî dibê wana gunakî pirrî mezin kiriye. Dibên ya Muhammed wana dixwest ku te şaş bikin û tu jî hukmekî bikî li kêfî wan be lakin rehma Xwedê Teala xwe gihande te û te bi kêfî wan nekir. Û di va ayetan de Xwedê Teala ew ê Yehûdî berî kir. Dêmegî ê diz derket Ta'meyê, rabû Ta'me riviya û çû cem kafiran û li wê derê murted bû, bû kafir û vegeriya karê xwe yê dizî. Û carekê ew dizî dike li malekê, dîwar ser da şehetî û ew di wî halê dizî de mir. Yanî diz mir, murted mir. Yanî edaleta Quranê dibêje di dawekê mabînê misilman û ney misilman û heq sabit bû bi ê ney misilman re heq bidine ê ney misilman. Demekî birayê min, xwişkê min ew kesî hanî ku li ser îslamê şorê dikin dibêjin zulm di îslamê de heye heqê wan tune ne. Xaskiya wan wanî negota. Eceb çi re hineka dibêjin îslam tê de zulm heye? Eceb çi re dibêjin em nikanin di bin siya îslamê de jiyan bikin û dibêjin nîzamê Ewropî çêtir e, yê Emerîkî çêtir e, yê Rûsî çêtir e, nîzamê qirdan û şeytanan çêtir e. Eceb çi re wanî dikin ewena? Yanî ma Quran hatî guhêrandine, Quran hew hew e. Ew emrê ku da kete li ser pêxember ku got edaletê bike, hîn ew emra ya zîkiriyê di Quranê de û hîn ew emra tê xwendin û heta rî qiyametê. Û pêxember gul lê kir û Ebûbekir gul lê kir, Hezretî Umer, Usman, Elî. Giyan li pê Quranê meşiyan û edalet anîne ser rûyê erdê. Û ew ayetê di zemanê wan de dihatine xwendin, hîro ew ayetana têne xwendine. Rastî ewana eslan naxwazin Quranê bixwînin, naxwazin kesek Quranê bixwînin. Eslan ew ditirsin ku xelk zanibin edaleta di Quranê de çi ye. Heqîqet ku ewana bi nefsê xwe nikanin. Nikanin xwe dûre araqî xînin, nikanin xwe dûre şehwetê jinan xînin, rîba, fayîz, derew, li ser dinê seytir bikin, hukum bikin. Quran jî eksî va tiştana giyan e. Hêcarê ewyana lema bûne dijminê Quranê. Mesele ne meselê zulm û edaletê ye. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn. Xwişk û birayê misilman, vê youtubê ji xencê xwe re bişîne, sebe fayde mezin bibe û temam bibe.